Na, na reklam, na reklam. Ne reklam. Yani gor pirsê te ji bûna hazretî me ji şer re zaten me ji te re destpêkê disa got û ez disa dibêjim jî her tim demê alanekê em rêzgar dikin em amade ne bersîvê her kesî bidin. Tirk bê wela rejîm bê wekî dibê bira bibê kesên bixwazin alanê me dagirker bikin em amade ne. Me soz dayên şehîdên xwe kesên bînê Şehîd Fêsal Ebû Lêla û Şehîd Ebû Emced komutanên me yên şehîd ketî di hemla Menbijê de me soz daye wan e. Em ê li ser vê axê bimînin û em ê ber xwe bidin heyanî dilopa xwîna dawî. Em nehêlin kesek têkeve vê alanê. Ne hêzên leşkerî û ne xelkên sivîl ê Menbijê. Çunkî ev deh salên derbas bûyî tiştên hatin xuyakirin yanî. Heger însan destkeftiyên xwe bi xwe neparêzê û xwe dilê dernekevê, dewletên dagirker berjewendiyên wan hene ew ê bixwazin têkevin alanê û ew hewl didê têkevê. Lê hema em jê re dibêjin ev ne wek Efrîn, wek Serêkanî û Girî Spî ye. Ev carê wê şer cuda bibe. Hezretî me taybet hene. Hêzên me, me got jî yanî demê destpêkê de heya rojê îro guhertin di hêzan de hatin avakirin, perwerdekirinin cuda hatin avakirin, haziretîn cuda hatin çêkirin. Me hesab kirî dewletin wek dewletê Tirk êriş bike û em ê amade ne em bersîv bidin. So um, eger şera Minbic dijî dewletê Tirk çi cuda ye? Di Serekaniyê, Afrîn. Yanî tiştine hene em neyne ser ragihandinê. Tiştên cuda çawa kêmasiyên di mijarên leşgerî de me re derketin di Efrînê û Serêkaniyê de me ew kirin tecrübe ji xwe re. Me hezretîna xwe cuda kirin. Êdî diyan jî rewşên siyasî demê Efrîn û Serêkanî cuday Menbijê ye û ê hanî serekey esasî ez bawer im wê şerek bibe şerê gelê şoreşgerî. Yanî tenê nehêzin leşgerî wê şer bike, wê gel şer bike. Çunkî deverên din dibînin rewşê wan çi ye. Di her milî de. Di milên aborî de jî û di milên ewlekarî de jî, di milên jiyanî de jî xelk nema dêlinê dewletê Tirk tê kegalanê. Yanî em hîro dibînin li Efrînê çi dibe ye, em dibînin li Serê Kanî çi dibe ye, li Girê Spî çi dibe ye. Ji vî awî gelên me Ereb ew jî qebûl nake. Mudagirkera Tirk têkeve alanê. Yanî mijareke bi te dim herî nêz Cerablus nêze na şixulî 30 kîlometre nêzî me ye. Tiştên deverên tên qewimandin xelkê me jî qebûl nake. Tirk bira bira hewl bide seragandinê, bira dimilî diplomasî re hewl bide ez ê êriş kim û ez ê ez ê van tune bikim. Mijar ne ev e. Mijar xelk gihîşte asekê qebûl nake dagirker têkeve alanê yanî. Heger tu bixwazî destek bidî gerek tu bêlinî xelk jiyan bikî. Ê 10 sal in xwîn rijandin, kuştin, bilwir yanî em bêjin tehcîrkirinê xelkê milet nema qebûl bike vî tiştî. Ji vî awî gore ez bêjim yanî Hazretê me leşgerî jî heye û Hazretê me mijarên medenî, sivîl, gel me re destek bê. Çunkî em û gel yek in. Cudayî tiştê got me nayîne ser ziman. Yanî pirsgirêk hene normal e her derê devrê de jî hene. Tiştên jiyanî hene. Lê hema gel nema qebûl bike vî tiştî. Yanî ez bawer im du rojan berê jî we dît gelê me mijira bû serhildanê got em qebûl nakin dagirkerê Tirk dikeve alanê me. Yanî tiştê ku balkêşê balkêş çi ye? Netewan Ereb, hevalên me yên Ereb. Yanî em hîro fedakariyê wan dibînin kêlek mil bi mil me re di tunelan de sekinin, di çeberê şer de sekinin û dibê em nema qebûl dikin Tirk têkevê vegerînê em bêjin zihniyeta Osmanî vegerî di alanê me de di careke din bi cih bike. Did he say they're going to wage people's war? Sorry? Did he say they're going to wage people's war? Yes. Simdê mevzê xurt heye, tunel mezên heye. Mijarê mewzî zaten hêzên leşgerî. Demên bixwaze parastinên sînoran bike ev tiştekî sereke ye ku mewzî xwe xort bike. Mewzî jî xort e û hêzên jî xort e û tunel jî ne wek berê ye. Em li hemen behsî tunelan nakin, tunel cuda ye. Em behsî îrada hêzên xwe leşgerî dikin. Derfetên dest me de ne wek berê ne. Haziretî hêzên me ne wek berê ne û em amade ne ku em bersîvê Tirkan bidin. Parastin xurt û amade. Em baş amade ne û parastina me jî baş xurt e. Pir baş. And now tell him, given everything we discussed already, what else does he want to add? Open question, everything what he wants to say about Minbij, about Şoreş, Rojeva Şoreş, everything open question. The mic is for him. Tiştê dawî jî ya me giştî wan tişta nixweş kir me axivî tu axivî. Erê. Tiştê dawî tu bixwazi bejî li ser şoreşê Rojava li ser Minbij tu çi bixwazi bibêje tu dikar bêjî. Ji bona şoreşa Rojava taybet Yanî em kan tiştekî bixwazin ji xelkê hemû cîhanê re bêjin, em xelkên aşitîxwaz in, em xelkên dijî dagirkerî, dijî zulmê, dijî DAIŞ'ê, dijî El Nusra me şer kir ji bo xelkên vê alanê serbixwe jiyan bike, bi aşitî jiyan bike. Tiştên me bi xwînê rêzgar kir, me bi xort û keçên xwe rêzgar kir. Em ê biparêzin heyanî asta xwîna dilopa xwîna dawî me de hebe em ê berdewam bikin. Em soz dine gelê xwe, hevalên xwe ku em ê baş bersîv bidin, baş berxwe bidin û bira hêviya wan bi me hebe û bi me bawer bin. Heya demê dawî em ê dijî dagirkerî şer bikin. Ne hezkirinê me şer e, lê hema ji bona jiyanê gelê li vê deverê de jiyan dikin. Ji bona ku gelek serbixwe jiyan bike, gelek bi aşetî jiyan bike, em hazir in ku em şer bikin li hember dagirkerî. Zor spas Ser çavan. Ser çavan. Spas. Xêr hatî.